Denge gel, denge Kurdistaniye. شنوندگان اوچان رادیو دنگ گلدن باشگودارن هجا ایروسی هویه که گلان 2025 شمیل بروکسل ساعت 13 لامده 14 امن اوچین دنوا روژه ده پیشکش بکندم دم آزادی رهبر پویه PKT'nin Kurd, Arap, Asuri ve Suriyaniyen bajarın tiltemi u zırgane iru bidaxwaz azadiya fiziki rêbera po meşeke girseyle darxistin. Girseya gelli peşi avaya meclisa malbatên şeydan kombo ve hatta bi çariyana Qandilê meşiya u miting pêkanîn. Piştî rêzgirtina hevseruka şaredariya gela tiltemirê Cemile Kalo axivî got pêvajoya rêbera po projeya jiyana hevbeş ya PKT'yane li hêzên serdest didî jî vê projeyê ne. Gelê Bakur û Şatê Sûriye bi hemû PKT'nin xwe heya pêkarina azadiya fîzîkî ya rêbera po û avakirina jiyaneke bi romet soza domandina têkoşînê didin. Piştre hevseruka navên da perwerdeya Tiltemirê Ayhan El Yunus jî axivî got rêbera po ji ber ku Banga Demokrasî û Mafê Gelan dike 26 salin di girtîgahê İmraliyê de tê girtin. Tevî pergala îşkence û qirkirinê de ji berxwedanê bernedaye. Ayhan El Yunus bank li civaka nav netewê kir ku zextê li dewleta Tirk bikin ku rêbera po azad bike. Çalakî bi duruşmeyan bidawî bû. Lidî şaredariya İstanbulê İBB operasyon hat dest pêkirin 47 kesan de biryara binçavkirina hatiye dayîn. Lidî şaredariya bajarê mezin İstanbulê İBB bahaneya nelêretiye operasyoneke nû hat dest pêkirin. Hat diyarkirin ku şaredarê Büyükçekmece Hasan Akgül, şaredarê Gazi Osman Paşa Hakan Bahçetepe, şaredarê Avcılar Utku Caner Çaykara, müdürê İsfalt İştiraki ye İBB Burak Koryaz, parlamenter beriye CHP Aykut Erdoğdu, endamı meclisa navê CHP Baki Aydonerji dinavde derbare 47 kesan de biryara binçavkirin hatiye dayîn. Polisên devletê Tirk serê sibehê avêtin ser malan van kesan û lêgerîn kirine. Siyasetmedarên diasporayê piştgirîdan Banga rêber Apo siyasetmedarên Kurd yên sürgün edijîn derbarê biryara PKK'ya rawastandina têkkoşîna çekdarî û Banga dîrokiya rêber Apo de nirxandin kirin. Endamê keneke Doktor Mecid Heso diyar kir ku gelê Kurd ne ji bo keyfê ji ber neçariyê çek hilgirtin û got Kurdan qet şer tercih nekirine. Ev dixwazin di nava aştiyê de bijîn wekî neteweke xwedî mafên xwe, zimanê xwe û nasnameyê xwe bin. Di dîrokê de Kurdan her tim bedelên herî girandane îro İran û Tirkiye hew didin ku pêşî li îtifaqa Kurdan bigire. Li bi pêşekya rêber Apo hemû senaryoyên dijmin hatine berteraf kirin û mecbûrman biçin ber lingê Kurdan. Berpirsyariya me hemûyan e ku em destekeke xurt bidin Banga dîrokiya rêber Apo. Endama kenekeya Amerîkayê Esrîn Kadrî jî got weke jineke bi taybetî jî weke jineke Kurda rojhilatî ez bi dil û can piştgiriyê didim Banga dîrokiya rêber Apo. Ev bank hemî ji hemû Kurdan e hem ji bo hemû gelanê. Bi taybetî divê jin bi berpirsiyariyeke mezin dengê xwe bilind bike û bibin pêşengê gel û vê pêngavê ser bixin. Esrîn Kadrî herî dawî got eger ev pêvajo bi têkoşîn û stratejiyeke rast were meşandin li başûr federalîzm li rojava modeleke xweser û li bakur jî sistemeke eyaletê wê bikare were avakirin. Dem Parti got divê dawî li van operasyonan were anîn. Destê revebera navendiya Dem Partiye da xuyanek da û got müdaxaleya darazê ya ku nozhê adarê li şaredariya bajarê mezina İstanbulê İBB hatî destpêkirin dewam dike. Ev operasyon mixabin çarçove îdayên tên kirin derbas kiriye û di serî de şaredariya İstanbulê li dijî şaredariyên muxalefetê veguheriyeke dorpêçeke. Dem Partiye got ev yek bi milyonan welatiyên ku ji xizmeta şaredariyê zûdê dikirin maxdûr dike û li şaredariyên muhalefetê gel ceza dike. Binçavkirin û girtina bi vî rengî ihlalek giran ya li dijî hukuk û demokrasiyê ye. Bi rengekî ne li gorî avên hat
gavên hatine avêtin û ne li gorî hasasiyeta dema ku em têre derbas dibine û qada siyaseta demokratîk teng dike. Dem Partiye herî dawî bank de silahdariye kir ku dawî li van operasyonan were anîn û got divê hukuk li ji bo herkesî bê alî pêk were şaredarî yên gelin stûna bingehîn ya demokrasiya xwe cihîne divê dorpêça darazê ya li ser şaredariyan were rakirin. Li ber sûcên doza Narîn Güran ceza hattayên di doza Narîn de Dotma Mavî Birsen Güran, mamê wê Fuat Güran, jin mama wê Maşallah Güran, hevjina meta wê Mehmet Şevket Kaya, kurmetê wê Muhammed Kaya û karkerê Salim Güran, Mehmet Salim Atasoy weke gumanbarên girtî dihatin darizandin. Keçmete Narîn Güranê Şeyma Kaya, jin mama wê ya Hediye Güran, mamên wê İbrahim Halil Barış, Kurtuluş û Ömer Faruk Güran û zarokên din weke bersûcê negirtî dihatin darizandin. Dozger derbarê pêncî pazdeh gumanbaran de ji 6 mehan heta bi 6 salan ceza xwest. Parêzerên gumanbaran jî li dijî mütalayê parastin kirin û ji bo wekîlên xwe berahat xwestin. Şandiya dadgehê Birsen Maşallah û Fuat Güran 3 sal û 6 mehan ceza kir. Derbare Muhammed Kaya, Şevket Kaya, Mehmet Salim Atasoy jî bi 3 sal û 5 mehan ceza kir û ev tahliye kirine. Derbarê gumanbarên din de jî 3 sal û 5 meh ceza dan. Ji bo zarokên gumanbar de jî RA bi salek 3 meh, zarokên din jî bi salek û 8 mehan ceza kir û biryara berdana wan da. Şandiya dadgehê derbarê 3 gumanbarên din de jî 3 sal û 5 meh ceza dan û berdana wan girtî berdewam dike. Li Amedê Meclisa Jinaniya Dem Partiye bi da KPR civiya şandeya Dem Partiye dibin serokatiya Halide Türkoğlu da îro li Amedê bi platforma Jinana Dicle Amed de KPR hevdîtin kirdi. Hevdîtinê de li ser girînga pêvajoya ku bi banga aştiyê hatiye destpêkirin û çawa di nava jinan de bê belavkirin hate rawastandin. Hat destşankirin ku divê jin ne tenê daxwazan bikin divê rêxistiniya xwe mezin bikin û ji bo avakirina dahatuya demokrat aktif kar bikin. Piştî hevdîtinê hate diyarkirin ku ev pêvajî û vê bi pêşengtiya jinan pêş bikeve. Ji bo dabinkirina adaletê hewceyî bi rawastandinê nîne mamosteyê zanîngeha Derbeyê Doktor Hüseyin Alıcı derbarê aştî û civaka demokratîk û çareseriya pirsgirêka Kurd ji anê feraxivî got li Tirkiye û tevaiya cîhanê mekanîzmaya şer heye. Rejimên otorîter şer weke firset dibîne lê Birêz Abdullah Öcalan ya aştî û civaka demokratîk rê li ber hemû rejimên otorîter girtiye. Li Tirkiye rewşeke cuda heye ji aliyê şer hem rêber Apo gav avêt hem tevgera azadiye PKK gav avêt li eniya duyemîn ya şer Hint tu gav navêtiye. Ev jî mirov dike nava gumanan de. Divê dewlet bi kiryarên berê re rûbirû were. Lêberiya her tiştî divê pêşengên pêvajoyê aştiya Biraz Abdullah Öcalan û hemû girtiyên siyasî were berdan. Ev wê hem baweriya gelê Kurd û gelên Tirkiye xurt bike hem malbatên mağdur bide bawer kirin. Doktor Nisan Balkşanser Cudahiyan û got divan pirsgirêkan de komisyonên hukukê tên avakirin. Divê li Tirkiye jî ev pêvajo were destpêkirin. Divê komisyona ku dibêjin wê li meclîsê were avakirin tenê ji bo destûra bingehên nebe divê kanûn ji nû de were nivîsandin û bingeha civaka sivîl were avakirin. Civaka demokratîk dewatiya siyaseta demokratîk civaka demokratîk destûrnameya demokratîk e. Divê rê li ber taxrîbata ekolojîk ya li Kurdistanê jî were girtin. Hem çekên kimyewî hatine bikaranîn hem jî talana li Şirnexê û herêmên weke Dêrsimê sûcên mezinin û divê ev kiryar werin rawastandin. Nîvê nüfusa cîhanê bi germahiya dijwar re rûbirûye zanyara avhawayê ya Impris Koloj London Fidirskin Oto balkişan ser encamên bikaranîna sotemeniyê fosîl û got her bermileke petrolê ya tê şewitandin her tonek karbondioksîta ku derdikeve û her zêdebûna germahiyê tê wateya ku bêhtir mirov ji germahiya dijwar bi bandor bibe. Lêkolîna ku ji aliyê xeça sor ve hatiye amadekirin jî destşandike ku bi qasî 4 milyar kes ve bi germahiya dijwar re rûbirû bimîne.
Lêkolîn barê dikişine serkemasiyên cidî yên daneyan û dibêje germahiya dijwar ve bandorê li welatên xizan bike. Her çi qasî di havîna 2022 de li Ewropayê zêdetirî 61,000 kesî ji ber germê mirine jî li herêmên din ev dane zêdetirin li hejmarek cidî nehatiye berhevkirin. Wezîrê Parastinê İsraîlê em ê li şêriya Rojava dewleta cihû ava bikin. Wezîrê Parastinê İsraîlê İsrail Katz roja înê serdana yekîniyeke niştecihan cihû ya li Bakur şêriya Rojavayê kir. Katz di serdana yekîniyê de axivî û îşaret bi Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron kir û got ev gotinên min ji bo Macron û hevalên wî peyameke vekiriye. Ew ê li ser kaxizê dewleteke Filîstînê nas bikin lê em ê li vir li qadê dewleta cihû ya İsraîlê ava bikin. Kaxiz wê werê da kaxiz yê werê dirandin û biçe ser çopê lê dewleta İsraîlê wê berfireh bibe û mezin bibe. Wezîrê Rastgirê Tûntiyê İsraîlê Itam Ben Gvir jî li ser daxuyaniya Macron bank li Benyamin Netanyahu kir ku li dijî Xezayê operasyoneke leşkerî pir mezin pêk bîne û derbeya dawî li Hamasê bike. Belê godan jemen û çênî û pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.